Dem baş demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş e û zê bultenê ji navçeya aram dest pê bikim. Nerekevtine Enqere li gel Washington li ser avakirina navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê bûye sedem ku Tirkiye bi niyaze bibê wergirtina razîbûna Amerîka operasyoneke leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê encam bidê. Roj bi roj û Tirkiye tekeziyê li ser encamdana operasyoneke leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê dike. Şîrovekar dibêjin eger Amerîka glopa kesk ji bo Tirkiye pê nexe ew operasyon nayê encamdan. Pirsa encamdana operasyonekê li rojhilatê Çemê Feratê bûye mijara rojê li nava Tirkiye jî û bi tenê Partiya Dad û Geşepêdanê, AK Partî, û Partiya CHP razî ne li ser encamdana operasyoneke leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê. Nerêkeftina Enqera li gel Washington li ser avakirina navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê bûye sedem ku Tirkiye bi niyaza bi bê wergirtina razîbûna Amerîka operasyona leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê encam bida. Weke şehrezayên siyasî yên Tirkiye dibêjin Tirkiye kare bê Amerîka operasyona leşkerî encam bida û di heman demê de şehrezayên aborî yên Tirkiye dibêjin encamdana operasyoneke leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê wê ziyaneke mezin a aborî bi Tirkiye bigihîne. Di dawîn gera xwe de bo Tirkiye, James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê li gel Xelûsî Akar wezîrê berevaniya Tirkiye û Mewlûd Cawîş Oglo wezîrê derveyê Tirkiye û Brahîm Kalin berdevkê serokatiya Tirkiye civiya û avakirina navçeya aram û nexşeriya bajarê Minbicê gotûbêj kirin. Weke di lêdwanên berpirsyarên Tirkiye re hatiye xuyakirin ku tu rêkeftin navbera Tirkiye û Amerîka li ser avakirina navçeya aram dirûst nebûye. Û Mewlûd Cawîş Oglo wezîrê derveyê Tirkiya nameyek ji bo Amerîka şiyand û got ku eger navçeya aram newê avakirin, Tirkiya wê operasyoneke leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê encam bida. Derbarê navçeya aram dawîn pêşniyara Amerîka bo Tirkiya ew bû ku berferehiya navçeya aram ji heft ta 14 kîlometran bê. Lê Tirkiya rişde li ser wê çendê ku pêwîst e berferehiya navçeya aram 32 kîlometr bê. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê dibêje, Tirkiye hêza tekane ye ku dikare devereke ewleh li Sûriyê kontrol bike. Xelosiyakar Wezîrê Berevaniya Tirkiyê û hevşanê wî yê Amerîkî Mark Esper di pêwendiyeke telefonê de avakirina devera ewleh li Rojhilatê Feratê li Kurdistana Sûriyê gotûbêj kirin. Li gorî daxuyaniyekê ji Wezareta Berevaniya Tirkiyê ku îro Sêşemê hatiye belavkirin, Akar ji Esper re gotiye ku Tirkiye hêza tekane ye ku dikare devereke ewleh li Bakurê Sûriyê kontrol bike û daxwaz kir ku Amerîka xwe ji piştevaniya çekdarên YPG yên ser bi PYD ve dûr bike. Rojnameya Independent ya Barîtanî dibêje ku operasyona leşkerî ya Tirkiyê li ser rojhilatê Çemê Feratê nêzîk bûye û bi taybetî piştî ku danûstandinên Tirkiye û Amerîka derbarê navçeya ewleh bi ser neketin. Li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê liv û tevgera leşkerî û amadekariyên şer li dar e û egera rodana şer û operasyoneke leşkerî li gor rojnameya Independent nêzîk bûye. Piştî ku artêşa Tirkiyê amadekariyên leşkerî li ser herêmên hevsînor bi Sûriyeyê re kirine, êdî egera rodana şer ku tê pêşbînîkirin herî zehmet be zêde dibe. Bi taybet danûstandinên dawiyê navbera şandeyê Amerîkî James Jeffrey û berpirsên Tirkiyê derbarê navçeya ewleh li Rojavayê Kurdistanê bi ser neketin. Lewma rojnameya navborî li ser zarê çavdêrên siyasî dibîne ku operasyona leşkerî nêzîk bûye. Sedemên neserkeftina danûstandina navbera Tirkiye û Amerîkayê de li ser çawaniya birêvebirina herêma ewleh û çavdêriya wê ye. Her wiha li ser kurahiya wê li hev nekirine. Yek ji sedeman jî ew e ku Tirkiye naxwaze di herêma ewleh de qesedê hebe û çavdêriya wê herêmê ji aliyê grûpên çekdar yên Tirkiye piştevaniya wan dike were birêvebirin. Li hember de çavdêrên Tirkiyê dibêjin ku operasyona leşkerî ji bo rêgirîkirin ji berfirehbûna hejmûna Kurdî re ye û metirsiya corek ji cudabûna Kurdan li cem Tirkiyê heye, bi taybet di dema şerê Sûriyê dest pê kiriye û ketina rêxistina DAIŞ'ê li Sûriyê de. Rojnameya Independent li ser zarê jêderên xwe gotiye ku tevî neserkeftina gera dawiyê û negihiştina tu rêkeftinekê lê aliyên Kurdî ji neberdana Amerîka ji piştevaniya Kurdan re dilrehet in û ew yek nîşana bihêzbûna hevpeymaniya navbera Kurdan û Amerîka de ye û gotegotên ku Amerîka dê piştevaniya Kurdan berde dûr ji rastiyê derdikevin. Niha di rêyaskeyê ve şirovekarê siyasî Doktor Mehmûd Ebbas li gel min e ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên Rojhilatê Firatê û bi taybetî navçe Aram ku Tirkiye gefa êrîşê dike weke ku rojname Independent jî dibêje êrîş nêzîk bûye. Doktor Dembaş. Ev lêdwane rojnameya Brîtanî çi şirove jê re tê kirin ku Tirkiye ango êrîşa Tirkiyê li ser rojhilatê Çemê Feratê nêzîk bûye. Silav û rêz, mixabin dengê te ne wiqasî zelal tê. Bes tiştê tê gihiştim. Ez ê pirsa xwe dubare bikim doktor. Pirsa xwe ji te re dubare bikim. Min ti pirs tê gihiştim bes deng ne gelekî zelal tê. Ez bawer dikim tê gihiştim. Ser ser gazeta Independent û axiftinayê operasyona Tirkî gon û nêzîk bû ez vêna eva di nava baweriyê de ma. Piraniya wêna Tirkî namê xwe dişiyêne ji ber ku nû ew û Amerîkiya negihana ti warî bi giftugoyê xwe yê gokirina. Ez bawer dikim giftugoyê wa Îtalî ji kê gelek nakokî di nav de derketina. Heta li vê dê jî axiftin ji me re hate gotin indirectly ino me problema di neqeba Tirkî û Amerîkiya de ne ser çiqasî herama aram wê çiqasî kûr bê yanî çiqasî dirêj bê wê çiqasî yanî kiyê tê de amade bibê. Bi taybet ino tê de amade ino Tirkî bi taybet tê de amade nebê wextê ku soba çê jî bibê. Yanî ew herema aram heta niha Amerîkî li ser wê na qebûl nakin. Yanî heremê bi carekê re ke heremeke aram naxwazin çê bibê. Wextê ku bixwazin heremeke aram çê bibê çitê ku ew dixwazin, dixwazin di bin stratîciya wê de bê û bi taybet ew komarê ku pê re têkiliya dikin di hundir wê rojavayê Furatê de wek Fransa, wek Brîtanya ew dixwazin di wir de amade bibin ji ber ku stratîciya Amerîkî di vir de ye û ew bêsê Amerîkî ku amade dike û ava dike niha hatiye xuyakirin û ne bêsna demî ne, bêsna ser warekî stratîcî tê amadekirin. Fa ev gotina gazetê ku dibêje ez bawer dikim meyzandineke ne di cihê xwe de ne rast e. Ez ne di wê baweriyê de me û Tirkiye wê karibe wê muxamerê ew wê yanî êrîşeke li gor bê daxwaziya ne Rûsya û ne Amerîka wê vê muxamerê bike. Got got karekî wilo bike mesela me bêjin di warê nêzîkê Babda ya di nêzîkê dî Rasulba neçe Bi taybet nêzîkî min be ji wa de heke tiştekî wilo bike divê di wî warî de ez bawer dikim wê nakokîne mezin di neqeba xwe û Rûsya de çêbike berî ku neqeba xwe Amerîka de çêbike. Baş e Yani doktor. Ev axiftin ne cihê xwe de ne di warekî diplomasî û ne di ramyarî de qebûl dibe. Baş e doktor tu dibêje eger eger Amerîka razî nebe Tirkiye nikare yek pêngavê herê pêş bo Rojhilatê Çemê Feratê. Baş e Tirkiye va gefe ji ber çi dixwe ev yek ya duê hêzê xwe ji ber çi li ser sinûrê Sûriyê bi hêz dike wate ji çi ye madem? Bi taybet ax pirseke cihê xwe de Tirkiye dixwaze qizinciyê çi qasî ku karibê qizinciya ji Amerîkiya bike di warê alîkariya ku didê pêşkêşkirin ji bonî miletê Kurd ne bi taybet ew tirsa wê na bes di rojhilatê Furatê de ye yanî Sûriyê timamê de ew di tirsa Tirkiye di tirsê roja werê de ye piştî wê ne piştî ku inu haka federalî li herêma Kurdistana Rojava bê amadekirin ew di meyzênê inu wê di Tirkiyê de jî ev problemê ha îşkaliyê hawê bêne xuyakirin bêne derxistin li ser ne di warekî di hundirê Tirkiyê de di warê navdewletî de. Yani ew meyzênê heye piştgirêka miletê Kurd suba bikevê United Nation de Heyet Umum Mutehîde de wextê ku kete wê dê de hingî tirsiya mezin di wir de ye. Tirkî ji vê arîkariyê dike di warê Kurdî de taban. Bes di warekî giştî de di warê stratejî de Tirkî îro dixwazê ku inu yanî rolekê bistînê di Rojhilata Navîn de ne dibin ciseha Amerîka wextê berê de meselen di wextê ku berî hikûmeta Erdogan wana gelekî xurt bibe her tim ji kê dewletê Tirkî teqrîben beryarê xwe stratejî ji Amerîkiya distandin ya ji NATO distandin. Îro dixwaze Tirkî Erdogan dixwaze roleke xwe serbixwe bistîne roleke di warê aliyê Îslamî de Heta ku di hundirê NATO de bê jî ne ew ew beryar li ser wê bêne tabqandin di diriya Amerîka wa de dixwazê beryara Tirkî ke dewletek serbixwe derkeve. Ev na eva ev siyaseta hacim Erdo hikûmeta Erdogan derket di dema wextê ku keta dewletê bîsta da di kongra bîsta da hacar amade bû ev heye 6-7 sal di wextê ku hate xuyakirin û. Di warekî ekonomî de, di warekî rimyarî de, di warê leşkerî de îro dewleteke ji wa dewletê girîng e di nav dinyayê de, dixwaze roleke wilo mezin bistênî di nav yanî milet doktor Komarê Îslamî de û ya Erebî de. Doktor, pirsa sereke di vir de, ev hemû gefên Tirkiye, ev anîna hêz li ser sinûrê Sûriyê wekû amadekarî ji bo operasyona leşkerî. Ji ber çi heta niha Amerîka bi fermî li ser ragihandinê bersiva Tirkiye bersiva va gefan nedaye? Ji ber çi Amerîka bêdengiyê hildibijêrê di vir de? Min gerek em ho bizanibê Tirkî di dewleteke gelekî giring e. Ne dewleteke em ê bi komyayeke biçûçke yanî organîzasyoneke wê Tirk Amerîka rasen biryara xwe ji cihê bistênî. Ji bîr neke ku û têkiliya Amerîkiya bi Tirkî re teqrîben digihê 100 milyar dolar. Ji bîr nekin ku ji sala 25 sala 52 ve heta roja îro Tirkiye dewleta di duaya di nêtê de. Têkiliyê wê nav Ewropiya re bi Amerîkiya re digihane wî warekî ku ku heta ku ji xwe bibîn ji wê nêzîkî ne nêzîkî 10 15 20 sala ji kê bixwe heta ku ji debûnek navê de çê bibî. Îro Tirkiye rolek heye. Em bivin nevin Tirkiye dewleteke giran e. Tirkiye rola wê na di Rojhilata Navîn de heye. Rola wê na îro siyaseta dinyayê de heye. Ev ha nahêle ku Amerîka wê werê wê biryarê bistênê rasin biryareke hişk bistênê wela mesen em ê bêjin rûpêçeke ekonomî li dora wê deynê em ê bê zinareke dî diplomasî ser qut bikê. Eva ha dikevê wî warê de wextê gotin komar nefçû jî bin weka komarê evê ku organîzasyonê tekfîrî tê de amade dibin yanî munezematna terorîst tê de derdikevin bes Tirkiye îro ne dikin nikarî wî di wî warî de Tirkiye wextê ku vegere soba xwe ji NATO qut ke xirabûneke mezin di NATO de çêdibe. Eva ha dihêle ku Amerîka wî biryara xurt nestîne. Ji bîr neke ku wextê ku dibixê mîzanê de jî ke wextê ku dibixê mîzanê de Kurd û Tirk bi taybet Amerîka wê dîsa li aliyê Tirkiyê bisekin bes berjewendiya Amerîkî îro dixwaze ku li piştgirtiya Kurdiya bigire. Berjewendiya Amerîkî îro stratîjiya wê di Rojhilata Navîn de di tê xuyakirin û lazim e Kurd îro beşekî xurt bin di Rojhilata Navîn de yanî di Rojhilatê Firatê de. Ji bîr warekî dî de jî ke îro Kurd Di rolekê dileyîzin di alîkariya weke dibêje pêşiya yanî dîfaa Îsraîl tê kirin. Di diwarekî de di rojhilatê Foratê de rê li pêşiya Îranê tê sekinandin. Eva ha wextê ku siba li pêşiya Tirkiyê bisekinî, dijê Tirkiyê bisekinî ev rola ha mate wê bisemhîne ji Tirkiyê ku kevê rojhilatê Firatê Baş e birêz stratejî gelek tê doktor. xirakirin. Ez bawer nakim Amerîkî vê biryara ha bistênê di warê Tirkî de Tirkî ne dewleteke piçûk e. Baş e doktor li gorî li gorî stratejiyeta Amerîkî ya ku tu behs dikê ji bo deverê bi giştî û bi taybetî rojhilatê çemê Feratê. Amerîka wê bi çi rengî rolê bidê bidê Tirkiye di deverê de? Amerîka wê glopa kesk jê re pê xê ku Bi kêfa xwe bijin Tirkiye derbas bibe û vê êrîşê encam bidê. Ew stratejiyeta Amerîkî ya ku darêjtiye ji bo pêşerojê. Mafê Kurd e, bi çi rengî hatine parastin, bi çi rengî Kurd dê werine parastin di wê navçeyê de. Ez ebeden ne duê baweriyê dima ku û wê Amerîka yanî rihniya kesk bidê Tirkî ku derbas bibê. Ez ebeden evna tiştê ku em pihîzin li vê dê guftugoyê têk nekirin, welew axiftin û guftugo di nava de derbas dibin û digihin newarna di mîdya Tirkî de axiftinek tê kirin, di diplomasiyê Amerîkî axiftineke cide tê kirin. Yanî heta roja îro yekê weke James Jeffrey ti axiftin nekiriye weke ku axiftinê xelosî dibêje yanî mesela mîdya Tirkî dibêje ebeden evna nakokî hene, evna gerek em di wî warî de bin. Di nuqteka siyasî de ramyarî de hom meyzênê. Yani heta ku em bêjin welah Amerîka soba li gor stratejîya xwe li gor daxwaziya NATO ew bihêlê ku Tirkiye aciz nebe jê re bisemhînê bikevê herem nada di mintiqa me bê Ras El Eyn de ya di mintiqa dî li Bab wa de di aliyê Rojhilatê Foratê parçe nebiçûçik de Rûsya di vir de qebûl nake. Rûsya wextê ku semihan bike Tirkî bikeve Efrînê de hemberê wê ne tiştin standin. Hemberê wê ne Ğûta Şerqî stand, hemberê wê Heleb stand, hemberê wê ne opozisyona Sûrî lawaz kir. Ev a tişt îro di berjewendiya Rûsî de nayê qebûlkirin û Tirkî bikeve erda Sûrî de. Sûrî îro mehmiyeke Rûsî ye. Li li axiftina dî û herema yanî pirsa dî pirçê dî ji Farsê û Kurd. Çi çi li vê dijwar tê kirin bi nisbê ji Amerîkîya re. Ez bawer dikim heta roja îro û tiştê ku ji me re tê gotin û guftûgoyê ku tê kirin heta roja îro ew stratejîya Amerîkî em dikarin bêjin taktîka Amerîkî bi nisbê Rojhilatê Furat hê ser federaliya Kurdî diaxivê. Ew federaliya ku ji Baxoz dest bike heta heta Behra Spî. Hê ev stratejî nehatiye gurtin û ev yek ji nakokiyê di neqeba Rûsya û Amerîkiya de. Di wextê ku roja li Qudsê rûniştin Amerîkî û Rûsî û Îsraîlî pev re rûniştin li Qudsê û ser Sûrî axiftin, ev yek ji nakokiyê ku di navbera wan de bû yanî nakokiyê Başe doktor ez dixwazim tu bi hûrgulî ser wê çendê rawestê. Stratejiyeta te Amerîkî te behsa federaliyetê kir ji Baxoz heta Ava Spî, Derya Spî. Ew stratejiyet eger tu ronahiyê bêhtir bikî ser de. Pirsa te ne gelekî zelal giha me, deng tê birin. Te nava gotinê xwe de te got Amerîka stratejiyeta xwe dihîne, tekeziyê li ser federaliyetekê ji bo Kurdan dike heta Ava Spî. Eger tu bêhtir ronahiyê bixî ser wê stratejiyetê de. Ev na ev stratejiya dema ku Amerîka wextê ku dest pê kir alîkariya Kurda kir ji Kobanê dest pê kir û piştî wê nare wextê ku barafahrahî kir û wextê ku ew têkiliya em dikarin bêjin Ewropiya û Îsraîl jî di nav de bû indirectly bî ku xuya bikir Stratejiya Amerîkî hate zelalkirin û ser hate sekinandin û lazim e federalîke Kurdî çêbibe ew di bingeha xwe de Sûriya bibe warekî federalî. Yanî wextê ku xwestin ku lazim e Sûriye bibe warekî federalî û heta hate parçekirin di warê diplomasî de gotin çend federalî ve Sûrî de jî bê namedekirin. Yek ji wan federaliya federaliya Kurdî bû. Ji Baxozê dest pê bike heta ku bigihê Behra Spî. Taban li vê dê stratejîke Amerîkî û Îsraîlî tê de hebû. Ino ino heta bibe vek weke derîk ji vekirê ji Başûrê Kurdistanê re jî bê. Eva ha Rûsya û Tirkiye xweşik têgihiştin ku ino eva ha ku çi bibe derbeke gelekî mezin e li Tirkiyê. Ji Tirkiye ez bawer dikim ew yek ji sed yek ji sedemê wê naye ino bêsê xwe eskerî xistina Idlibê de û yek ji sedemê wê ye ku têkilî bi Rûsya re kir ji bo nîvkevê Efrînê de rê bigire. Îro ew plan hê hamed hê mewcûd e hê heye bes welew dernakeve ser mîdya welew ser di giftûgo nayê kirin welew bi bi Amerîkî bi Tirka re wextê ku dirûnin behsa vê stratejîya nayê kirin bes her du jikê di di pişt perdê de vê stratejîya xweşik dizane. Amerîka stratejîya wê ne di hundirê Sûrî de ne ku bêsna ava kê ne ku îdareka zatî he Kurdî bê wextê ku îdareka zatî Kurdî Başa Rûsya doktor, stratejîya Amerîkî nayê ser eger ser nakeve. eger heye ango demeke destnîşankirî heye ji bo wê stratejiyê te tu behs dikê bikeve werê behskirin li ser ragihandinê û li ser erdê cih bi cih bibê. Demeke diyarkirî jê re heye? No, ewelen dem jêr nîne, lino Amerîkî û Rûsî heta roja îro ti demê ji pirsgirêka Sûrî timamî re nabîn û ji ya Rojhilata Firat re nabîn. Ya di duwa ino gelo Amerîkî behsa vêna wê bikin ser mîdyaya na ez bawer nakim di warê diplomasî de vî tiştê ha karibin pêşpêş bikin ji ber ku ino wê dijê dewleteke îro hebûna wê na di Heyet Umum Mutehîdê de heye wê hesê bê tedexul xaricî ev na di warê diplomasî siyasî de name dikin bes di warê praktîs de di ser erdê de di mêzên Amerîka wextê ku bêsne ava dike heta digihê derecekê hinek niha remyarê remyarê siyasî vî leşkerî dibêjin dibê dibêjin divê Amerîka bûyê tefkîrekê NATO tefkîrekê ino heye qaîde incirlik qism parçekî jê biguherînî Rojhilatê Foradê. Ev hinek siyasetmedar indirectly ne ser mîdya ev ştegalî kirin yanî. Ino zordestiya ku Tirkî deynê ser NATO û ser deynê ser incirlik bêsê Amerîkî ku di Rojhilatê Foradê de ava dike ken û bedîl jê re ava dike. Eva hat dê xuyakirin ino ev mefhûmê federaliya Kurdî lazime bê amadekirin dikeve wê berjewendiya Amerîkî de wê stratîjiya wê di heremê de. Wextê ku wextê ku em dîsanê kesê dubare kim. Amerîkî xweşik dizanin. Wextê ku sû be berjewendiya Rûsî em ê Rûsî bimeşê û îdara zatî bike îzen emeliyên di bingeha xwe de hebûna Amerîka di Sûriyê de nema dimînê. Yani Baş e, wicûd namînê. Doktor, doktor di vir de derbarî vê stratejiyeta te behs kirî, te di nava gotina xwe de te got ku Sûriye bûye em bêjin bi ser bi Rûsya ve. Li hember vê stratejiyeta Amerîkî, Rûsya helwestayê wê çi bê? Ji xwe ev yek nakokiyê gelekî giring e. Rûsya bi taybet îro parçeyê ku dixwaze yê ku ew xwe dixwaze Sûrî timam di warê aborî de. Û di warê leşkerî de û di warê stratejî de jê re bê. Yanî weke ku mehmiyeke wê bê. Bes di aliyê dî de di warê praktîs li ser erdê îro parçekî gelekî mezin di stratejîya Amerîkî de ye. Giftugo li ser vê tê kirin ke heta çi qasî wê Amerîkî wê parçek wê ewna li heremekê bin û ti Rûsî li heremekê. Rûsya îro taban ti dimeyzênê sahlê Sûrî timamiyê wê ye. Behra Spî jê re hate vekirin di alîna de. Ev gavek yani daxwazîke gelekî giring bû ji bismê ji Rûsya re. Ya di dua inu Rûsya ewqa xesaretê madî yê leşkerî tê de kiriye gereka we Rûsya û Sûriya wextê got siba yani serrastkirinek tê de çê bibî û bê amade avakirin îre ger Rûsya parçekî gelekî mezin bê di avakirina vê ya de. Em ê Rûsya berjewendiyê xwe di vî warî de dimeşênê ji ber wê ji têkiliyê wê ne bi Tirkî re. Di warekî aborî de dixwazê ferah bike. Nefsa wê têkiliyê aborî di Sûrî de jî dixwazê ferah bike. Ji wextê ku mesela pirsgirêk çê bê kirin. Rûsya li vê derê taban heta roja îro nakokî neqeba Rûsya Amerîka de rast em dimeyzên ser Sûriye bes bingeha xwe de ser Rojhilata Navîn. Dawîn pirs. Doktor dawîn pirs. Sûriye derîk jî. Dawîn pirs. Em karin bêjin ev gefê ku Tirkiye niha dixwê bi derbasbûnê wê êrîş operasyona leşkerî encam dê hêza kom dike bi terê ji bo ragihandinê da ku fişareke li ser Amerîka dirust bike daxwazên wê pêk bêne. Ez tê negihiştim qisûrê me gire dîsanekê pirsnek. Ev gefên ku Tirkiye dixwê ku wê derbasî rojhilatê Çemê Feratê bê eger navçeya aram ava nebe. Em karin bêjin ji bo ragihandinê ye ango ku fişar ji bo li ser Amerîka bi kar têne da ku destkeftan bêtir ji Amerîka wergire. Bi taybet Tirkiye wextê ku va propaganda dike ji bo nîvê ser mîdya xwe in wela û bi taybet wextê praktîs de dibînê hinek ew hêtê ku amade kirina hinek parçana ji wa dihilênê û didê xuya kirin in wela leşker aniye ser sînor ev timam name na. Taban ne namê Rûsî tenê ne, namê Tirkî tenê, namê Rûsî ne jî kê. Ji bo dextekê zordestîkê bixine ser Amerîka de guftugoyê wextê ku bêhtir berdewam bibe da Tirk Amerîkî hinek ji berjewendiyê ku dixwazê di Rojhilata Foratê de ku kêm bike vir de. Ev na name ne bi taybet ez bi xwe dimeyzênim di warê berê de, di warê yanî demeke pêş de werî wê Tirkî heta di Efrînê de jî namînê. Bes ez bawer dikim ev axiftinê ha wê bimênê heta sala ku nîve dî ji ber ku hilbijartinê Amerîkî nêzîk dibin ez bawer dikim inu Donald Trump wê ew cemhûrî dikarê bêje Partiya Cemhûrî timam wê va giftugoya hinekî piçikî sist bikin lawaz bikin ya biaxirênin heta ku giftugo heta ku hilbijartin di Amerîka de serrast bibin wê bike weke propagandeke ji xwe re di hilbijartina de. Ez bawer dikim piştgirêka Sûriyê jikê û ya miletê Kurd di nav de jikê wê bimêne heta piştî hilbijartina Amerîkî. Gelek spas ji bo Doktor Mehmûd Ebas şirovekarê siyasî ku ji Amerîka li gel min bû. Gelek spas Doktor. Spas. Her li ser heman mijarê dawîn pêşhatê Rojhilatê Çemê Firatê niha dirêya Skype ve jî Birêz Mihemed Welî endamê Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê li gel min e. Birêz Mihemed Dembaş ev pêşhatên gefên Tirkiye li ser Rojhilatê Çemê Firatê. Doktor Mehmûd Ebbas Ziberî te li gel min bû got ku Tirkiye bes wekû propaganda bi kar tênê. Nerîna te, şirova te ji re çi ye? Belê di destê saeta xweş silav ji temaşevanê hêjar e. Bi rastî ez negiham axaftinê ew mêvanê wî delal. Ema ev gefê gotê gotin ev mewaqif in, mewaqifê dewletekê Giring ê herî giring di vê mesela pirsgirêka Sûrî de û gefê wê tê mewaqifê ku tên xuyanîkirin û tiştekî cidî heye di ber mesela Rojhilatê Firatê de. Û di nianka mane bende di giftugoyê wan di gel Emrîkana de û di nêzîk de ez bawer dikim gerek tiştin bên xuyanîkirin, tiştin gavin cidiyê bên xuyanîkirin. Destpêkê wê ji Menbicê dest pê bike berê Rojhilatê Firatê. Baş e birêz Mihemed pirsek di vir de heye. James Jeffrey beriya demekê dema ku serdana Tirkiye kir li gel berpirsyarên we civiya. Civîn bi dawî hatin, berpirsên Tirkiye bi tenê lê duan dan, bi tenê Konsulxaneya Amerîkî li Tirkiye daxuyaniyek belav kir bi giştî bû. Ji ber çi heta niha wek ku Amerîka bi fermî bersiva lêdwanên berpirsên Tirkî nadin derbarê wê êrîşê ku dibêjin ew ê êrîşê Rojhilatê Çemê Feratê bikin. Sedem jê çi ye? Ev ya dikeve aliyê diplomatî de yanî anka di navbera Amerîka û Tirkiyê de komîsyonên bi fermî û ji berpirsên herî asta herî bilind di nav hikûmetê wan de di mesela dosya Sûrî de. Ev berpirsê ku amade dibin ji wan tenê tê xwestin ku bêjin gel mesela van guftugoya ji bo Rojhilatê Firatê ya ji bo Minbijê biaxivin. Yanî ev ne mana gotê Amerîkî li meselê nerim bi nerînek kêm ya nizm. Na mesele girêdayî silkê diplomasî yanî û Amerîkî bi bazarekê dikin. Ew bazara hanê ji wan asta dest pê dike heta li hev bikin wê li ser astê herî bilind di nav her du dewleta diyan wek mesela Serokê Tirkî û Serokê Amerîka ev hazirkirina ji bona Rojhilatê Feratê yan mesela herêma aram go ev komîsyonê han li hev bikin ez bawer dikim wê ku di xwe bê xuyanîkirin di hatina Trump gel Erdogan li Tirkiyê yanî Wêya yanî tê xuyanîkirin wê bibe xelata vê mesela lihevkirinê. Bes hîna bazar in, hîna guftugo ne, hîn her yek dosiyê xwe didin, her yek hicetê xwe didin, her yek senaryoyê hê ku ew dibînin pê muqtene in ku ev. Baş e birêz Mihemed te behsa te behsa rêkeftinê kir. Wê bê xelata rêkeftin. Bi delîla te ev rêkeftin derbarê navçeya aram navbera Amerîka û Tirkiye de. Heta kengî gotûbêjî wê berdewam bin, wê kengî bi dawî werin û ew rêkkeftin wê were ragihandin, wê bi çi rengî jî bê? Heya kengî dewam bike ew bi rastî hîn ne diyar bê di nav dewleta de ye ema ez bawer dikim di berî sersalê de Wê di mesela Minbicê yanî bi tehdîd mesela Minbicê de li hev kirine komîsyona heta proje jî danîne. Ama xuya dike nû Amerîkî Minbicê bi Rojhilata Firatê gelkî girê didin yanî. Ew bi xwe gerek ji demek yanî ji demekê de ev mesela proja ku ji bona çawa Qesed ji hundirê Minbicê derkeve çilo komîsyonên ji bona Hilbijartina encûmanê xwecehî ê ji bo Minbicê, encûmanê ê eskerî ê leşgerî ji bona Minbicê, wê çawa hikûmeta demkî a girêdayî Hevpeymaniya Niştimanî Sûrî çilo tevlî wê bibe, wê çilo vîtîng li ser lîsteyên navên ku wê bên beşdarkirin di van encûmana de. Yanî di mesela Minbicê de wexta ku em lê binerin îtîfaqek çêbûye. Emrîkî ev îtîfaqa hanê girê didin bi îtîfaqa Rojhilatê Firatê de. Canibê Tirkî dibêjin Minbic li halê xwe ye û Rojhilatê Firatê li halê xwe ye. Ema ez bawer dikim di dawî de wê ew îtîfaqa li mesela Minbicê de wê li ser Rojhilatê Firatê bê tetbîqkirin. Ew astengiyên di nav wan de, di nav van guftugoyên di nav wan Paşa birêz birêz Mihemed çawa ew rêkeftina rêkeftina bajarê Minbicê çawa nexşerêya bajarê Minbicê wê li ser rojhilatê çemê Feratê were cîbicîkirin ku navçe rojhilatê çemê Feratê û navçe Aram mijareke cuda ya ji rêkeftina bajarê Minbicê. Na, mabûna Amerîkiya li aliyê Minbicê ew ya jî girîngbûnek wê gelekî gelekî heye di siyaseta ku di Amerîka dimeşîne di Sûrî de. Min wexta ku Minbic girîngiyayê tune ba nigê Tirkî li Rojhilatê Firatê nêzîktir bû yanî wê di mesele di Behsa Rojhilatê Firatê tenê anka dibe wek du wek Amerîka wek du dosya dimeşîne ema divê ev her dosya han bi hev re bimeşin. Minbic meşrû'ê wê di navbera her duka de hatine îtîfaqkirin û wê bên îxtiyarkirin ew kesê ku. Tevlî encûmana xwecehî bibin ji bo ku îdara Minbicê bikin. Encûmana a leşgerî ji wan kesê ku her her terefek Amerîkî û canibê Amerîkî û canibê Tirkî bêjin evana em muwafiq in ser wan ya evana em wan qebûl nakin. Li Rojhilatê Firatê jî ev tiştê gor em jî gihîştine van hinekî ji van tiştê ku guftugoyên ku di nav canibê Amerîkî û Tirkî çêdibe. Ew ê çi proja ji bo min bijê ji bo ku rêkeftina ji bo ku îdara vê devera ew herêma aram wê çêbibe wê di nefsa projeyê çêbibe ema astengî li cînin hindik dimandê yanî ew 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 cihê hindik jî gelekî giring in yek jê heta çi deverê heta hundirê kûdekê Sûrî yanî wîrbûna vê herêma hanê çend kîlometre ye. Amerîka ji 50 heya 12 diyar kirin. Tirkî dibêjî gor ştexaliya ku Serok Amerîka gotî 20 mîl yanî dor 32 kîlometr dixwaze a di dwa yanî Amerîka wafiqandî gotiye Qesed, YPG, YPJ heta PYD jî wek beşekî siyasî ew ê ne di vê devera aram de be. Başe, gelek Jin wê kî wê îdare bike wê hîna li hevdû nekirin yanî kya wê kî îdare bike li wê hevdû nekirin. Gelek spas ji bo birêz Mihemed Welî endamê Desteya Giştî ya Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozîsyona Sûriyê li gel min bûyî. Gelek spas. Xelîl Şemo endamê Encûmena Parêzgeha Mûsilê ragihand ku vegera malbatên çekdarên DAIŞ'ê ji kampa El Hol ya di bin destê PYD de bo Mûsilê wê metirsiyeke mezin li ser deşta Neynewa, Mûsil û Şingalê dirust bike. Endamekî Encûmena Parêzgeha Mûsilê ragihand ku malbatên çekdarên rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê ji kampa El Hol ya ku di bin destê PYD de bo bajarê Mûsilê têne veguhastin. Xelîl Şemo endamê Encûmena Parêzgeha Mûsilê ragihand ku vegera malbatên çekdarên DAIŞ bo Mûsilê wê metirsiyeke mezin li ser deşta Neynewa, Mûsil û Şingalê dirust bike. Herwiha Şemo got ku ew bi tu awayekî razî nabin ew erebên ku sala 2014 an tevlî rêzên rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê bûbûn û alîkar û piştevaniya terorîstên DAIŞ'ê kiribûn careke din vegerine parêzgeha Mûsilê. Weke Şemo daye zanîn ku ew alîkar û piştevanên DAIŞ'ê li gel rêxistina terorîstî çûbûne Sûriya û di dema niha de li kampa El Hol dimînin. Rojane vedigerine kampên li herdu navçeyên Hemam Elîl û Geyara. Herwiha endamê Encûmena Parêzgeha Mûsilê daye zanîn ku di rêya dergehê Rebîa ve ji Sûriyê bo Iraqê têne veguhestin û daxwaz ji hikûmeta Iraqê kir ku rêyê li pêşiya vegera malbatên çekdarên DAIŞ'ê ji Sûriyê bigire. Piştî ji navbirina rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê bi hezaran çekdarên DAIŞ'ê li gel malbatên xwe ketine bin destê PYD de û PYD ew li kampa El Hol bi cih kirin. Lê PYD heta weke niha nêzîkî 2000 çekdarên DAIŞ'ê li gel malbatên wan bi rêya navbênkariya serokêlên Ereb serbest berdane, bê ku wan dadgeh û yan jî siza bida. PKK berdewam êrîşî Herêma Kurdistanê belêdwan û praktîkê dike û qada xwe ya milmilaneya leşkerî vediguhêzê sînorên Herêma Kurdistanê. Li ser wê yekê jî endamên Encûmena Xwecihî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Hesekê dibêjin êrîşên PKK êrîş li ser projeya netewiya Kurdî ne û armanca rêbaza Barzanî dikin û qet nakevin di xizmeta Kurdistanê de. Bi rastî ev êrîşên ku tên ser iqlîmê Kurdistanê bi rastî ez ez dinerxînim ku ku rengekî selbî yanî ez dibînim nakin xidmeta iqlîm tê ji ber ku iqlîm bi rastî raştî meşrû'ê qewmî ê Kurdî û Kurdistanî bi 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 rengekî saxlem û bi dilekî pak. Û ez dibînim yanî îro miletê Kurd gerek tev de alîkar bipêre ji ber ge em dibînin wek qomikekê ji Kurdayî wek kelakê ji Kurda re miletê Kurd tev de roja ge barê wî xwar dibe xwe xwe li iqlîm digire û iqlîm jî bi rastî lê xwedî derdikeve û wî himêz dike wî top dike. Ji bo vê yekê Wek bengewaziya me ji ji cehda Kurdî re, ji kolana Kurdî re gerek dûrî antîpropaganda bikevin û antîpropaganda miletê Kurd xaseten hikûmeta iqlîm nekin ji ber di gaziya her kesî de hatiye û me dît tecrîba Kobanê jî ber çavê me ye û wekî dî jî yanî bi rastî alîkar e bi her miletê Kurd, miletekî Kurd, xurtekî Kurd, zilamekî Kurd li kî derê bijî hikûmeta iqlîm di gaziya wî tê û lê xwedî derdikeve. Li em dibêjin ji vana re yanî ev yek dengê xwe bilind dikin dijî Kurdistanê bera ji xwe li malê xwe rûnên. Heger Kurd bin bera ew jî ji xwe li Kurdayetaya xwe bikin. Ew jî bera tecrûbek wek a Kurdistanê, ew jî bera tiştekî wek eva Kurdistanê kirî ew jî bikin taliyê heqê wan heye bavên bavên Kurdistanê û bavên tecrûba wê. Kurdistan rabûye îdin nema dikeve. Dewletê dinyayê kişa nas kirine ev miletê hanê di mêjûwa kevn de gelkî zulm bûyî, gelkî destê zulmê hatî ser wan ji dewelê wan î mucawir ji cîranê wan yanî îro ro anha cîranê wan jî bi wan hisiyane. Ew jî nema karin gelekî destdirêjaya wan bikin ji ber qewetek dewleta heye, qewanînek asayak di dewleta de heye qebûl nake kes wek divê destê xwe dirêjî tecarubê ê nuh bike xaseten kurd yanî. Îro ro êrîşî ser îqlîma Kurdistanê, ser herêma Kurdistanê ê bêtir bi taybet dixwazin êrîşî ser Nehcê Berzanî bikin. Nehcê rast û durist. Di nav herekatê alemê gişî de nehcekî zêrîn heye. Dubare kêmbûna avê çend taxeke bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê girt û xelk ji bê avbûnê gazinda dike. Ji dereke taybet ji erkê re ragihand ku taxên Cum'aya Kornîş Hêlêliyê yên bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê bê av mane û xelk neçar in avê bi sîtêlan bikirin. Beriya çend rojan jî niştecihên taxên Hêlko, Elwusta û Siyahî bê av mabûn û xelkê wan taxan Peyda tometbar dikir ku bi erkê xwe yê xizmetguzariyê ranabê. Di berdewamiya zincîra teqînan ku bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê girtine şeva borî jî teqînekê bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê hejand. Ji dereka taybet carkê ragihand ku şeva borî nêzîkî demjimêr 11 û 30 xulek ê şevê Bombeke çandî li nêzîkî sûka Erebokan li bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê teqî. Weke jêdera taybet deye zanîn ku di encama teqînê de tu ziyanên cadî nebûn û canî nebûn û bi tenê ziyan madî bûn. Îro 42 hecxwazên Rojavayê Kurdistanê bi rêya dergehê Fêşxabûrê gihiştine Herêma Kurdistanê. Piştî çend rojan 121 hecxwazên Rojavayê Kurdistanê wê berê xwe bidine Erebistana Siûdiyê ji bo pêkanîna ferîzeya hecê. Li gorî Ofîsa Hewlêrê ya bi ser Komîteya Bilind ya Heciyên Sûriyê ya Peymaniya Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê ku îsal 121 hecxwazên Rojavayê Kurdistanê navê xwe tomar kirine. Li gorî wê komîteyê ku niha hemû tedabîr ji bo amadekirin û pêşwazîkirin û birêkirina wan hecxwazan li Herêma Kurdistanê hatine kirin, wê roja pêncê meha heştan berev Siûdiyê ve birê bikevin. Xoşhalî ve evroke hejmara 45 ji xwîşk û birayê me yê Kurdistana Sûriyê derbazî Herêma Kurdistanê bûn rêya deriyê pêşaboriyê sinorî ji bo edakirina ferîza hecê li Erebistana Siûdî û evroke hatin û hînî dibînin ke derbazî milê me bûn û me pêşwazî li wan kir û û hemî tertîbatê lazim bû hatine kirin û ev jî hemî ser şîret û rastpardin cenabê Serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî bo hindê ku ferman me hate kirin ku çi lazim bîtin em harîkariya we bikin û heta ku derbazî herêmê bin û wel herêmê jî derbazî Erebistana Siûdî bin ji bo edakirina ferîza hecê و înşaellah daxwazê ji Xwedayê mezin dikin ku bi selametî biçin û vegerine ve û serferazî û serbilindahî bo wa bîtin û bo miletê me bîtin û Xwedê xêra hemî layekî binivîsî. Elhamdulillah şükür ji Xwedê re spas ji Xwedê re hicacê me tev dihatin bi xêr û selamet. Bi rastî ev e rok tarîxî ya jî yanî hicacê me ji vê de bên û sêmalka û pêşwaziya wan bi rengekî xweş û bi rengekî ciwanî hat kirin û spasiya Seydayê Şewket dike spasiya hikûmetê herêmê bi tev de xir spasiya wan dikin ge ev derfet da û hicacê me wilo bi serbilindayî. Derbasî herin heca xwe bikin erda muqeddes û vegerin. Girê Herêma Kurdistanê dikin. Em gelek memnûnê serokê ne. Ev derfet da me em anîn vê dê ji Kurdistan em Wanê Îsa me ji Kurdistana Sûriyê em hatin em ê herin Hewlêrê pêncê pêncê heyva heşta em ê herin Siûdiya heke Xwedê hez kir. Heke Xwedê ji me qebûl bike em ê herin hecê. Em vî minî Xwedê av ji me re aniye û ça ji me re aniye û em çûne sûretê me girtine û em hatine camê re texsîriya me nekir. Xwedê Teala we qayîm bike Rebbî. Xwedê Teala we bistirîne Rebbî. Xwedê Teala xêr û xweşiyê bide wan Rebbî. Robert Ford dibêje tu kes li Washington tune ye amade ye şerê navdewletî yê sêyem ji bo Sûriyê durist bike û peywendiya Amerîka û Qesede bêguman wê bi dawî were. Balyozê Emrîkî yê berê li Sûriyê şîretekî li opozisyona Sûriyê dike û dibêje tu kes li Washington tune ye amade ye şerê navdewletî yê sêyem ji ber Sûriyê durist bike. Di raportekî de ku rojnameya Şerq El Ewsat roja Duşemê 29 meha heftan belav kiriye, dibêje, Li gorî zanyariyên wî, gelek Sûrî hene pêşbîniya destwerdana artêşa Emrîkî ji bo rawestandina şer û binpêkirinên li Idlibê ji aliyê rejêmê ve rû didin tekez dike ku Emrîka destwerdanê di rawestandina topbaran û bombebarankirina Idlibê de nake. Di vî derbarî de Ford amaje kir destwerdana li dijî welatekî din pêwîstiya wê bi erêkirina Encûmena Ewlekariya Navdewletî heye. Eger ne ji bo bersivekî yekser li dijî hêzên Emrîkî be û ew her du merc tune ne ji ber ku rejîma Sûriyê êrîşî hêzên Emrîkî li Sûriyê nekiriye û Encûmena Ewlekariya Navdewletî wê biryarê dernaxîne ji ber Rûsya û Çîn dê mafê vîto li dijî wê bi kar bînin û rawestînin. Serbarî ku Rûsya û Emrîka esmanê rojhelat û rojavayê Çemê Feratê li xwe dabeş kirine û eger balafirên Emrîka li ser esmanên Idlibê bifirin dê egeriya şerekî rasteqîne navbera Rûsya û Emrîka de hebe. Lewma tu kes li Emrîka tune ye dixwaze şerekî cîhanî siyem bi sedema Sûriyê dirust bibe. Ford got jî ku kes nizane ta çi demî dê devera dijfirîn ya Emrîkî li rojhelatê Feratê, herwiha peywendiya taybet ku Washington û çekdarên Qesed bi hev kiriye dide, wê bimîne. Lê li gorî esmûna wî bê goman dê bi dawî were. Rûsya radigihîne êrîşên grûpên çekdar yên li Idlibê dimînin nêzîkî 200 sivîl û çekdarên rejîma Sûriyê kuştine, beramberî wê jî ji dereke mafê mirovan kuştina zêdetir ji hezar kesên sivîl li ser destê hêzên Rûsya û rejîma Sûriyê belge kiriye. Sergî Rotskoy, Serokê Rêveberiya Proseyan ya Desteya Erkanên Giştî ya Hêzên Rûsyayê roja Duşemê ragihand, êrîşên grûpên çekdar yên li Idlibê ku balafirên bê balafirvan û mûşek û rokêtan bi kar tînin, di çar mehên borî de 65 sivîl û 110 çekdarên rejîma Sûriyê kuştine. Êrîşên wan li ser baregeha Hmêmîma Rûsî ya asmanî li Sûriyê berdewam e. Her wiha li gor Rotskoy amaje kir, xaka jêr kontrola Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî de di devera Çemê Feratê rastî 300 proseyên terorî hatiye, di encamê de 225 kes di her du mehên borî de bûne qurbanî. Ji aliyê xwe ve opozisyona Sûriyê û jêderên mafê mirovan li Sûriyê, êrîşên asmaniyên Rûsya û yên rejîmê li devera bêçek li Idlibê û derdora wê belav dikin û dibêjin, di encama wan êrîşan de rojana welatiyên sivîl, di nav wan de zarok û jin dibin qurbanî. Rûsya navendên bizîşkî, rêveberî û xizmetguzariyê û kadirên berevaniya sivîl armanc dike da ku xelkên deverê û derbiderên wê xwe radestî rejîmê bikin yan jî tev jê birevin, dever ji xelkê vala bimîne. Beriya niha jî derbarê kuştina sivîlan li Sûriyê Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan di raporteke xwe de ku roja yekê meha heftan 2019 ê belav kir, eşkere kir ji destpêka sala 2019 an de 149 sivîl ji wan 34 zarok û 21 jin Li ser destê hêzên Rûsyayê hatine kuştin. Serbarî kuştina 891 sivîl, ji wan 221 zarok û 136 jin li ser destê rejîma Sûriyê bilge kiriye û got ku beşê herî mezin ji qurbaniyan li Sûriyê ku hejmara wan 1864 sivîl e ji destpêka salê ve piraniya wan li ser destê Rûsya û rejîmê hatine kuştin. Şer û proseya kuştina sivîlan û hewlên kontrolkirin û radestkirina kesên li Idlibê û derdora wê dimînin, di navbera Rûsya û rejîma Sûriyê de ji aliyekî ve û navbera grûpên çekdar yên ser bi opozisyonê ve û bi piştevaniya Tirkiye ji aliyekî din ve di hewlên rêgiriyê li ji destdana Idlibê dawîtirîn deverên opozisyonê berdewam in. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê, her şad û bextewar bin.